Li ser rewşa zarokan û jiyana wan ya zehmet û bi taybetî zarokên Sûriyê, rêxistina kêriya cîhanî di raporeka xwe de diyar kir ku bi deh hezaran ji zarokên Sûriyê dev ji xwendina xwe berdana û kar dikin û ev dihêle ku rastî rewşeke zehmet û astengiyan werin. Li hêleke din rêxistina kêriya navnetewî diyar kir ku hejmara zarokên ku li Urdunê kar dikin gihiştiye bêhtirî 100,000 zarokî û 40% ji wan zarokan karê zehmet dikin û tirs li ser jiyana wan jî heye wek karê mekanîk. Di raporê de hat ku derdora 9,000 zarokî dûrî kursiyên dibistanê ketine û bê xwendin jî mane. Ji aliyê xwe ve rêvebera rêxistina kêr li Urdunê Selam Kenean diyar kir ku piraniya zarokên li Urdunê dev ji xwendinê berdana û dest bi kar kirine da ku alîkariya malbatên xwe bikin. Kenean da zanîn ku piraniya malbatên ku li Urdunê bêcihbûne sermiyanên wan jinin û ji ber tirsa wan li ser jiyana wan ku nebin armanc zarokên xwe dişînin kar ji bilî dibistanê. Di heman demê de rêxistina kêr kar dike da ku zarokan dûrî kar bikin û wan vegerînin xwendinê da ku pêşeroja wan winda nebe û tê zanîn ku bernameya vê rêxistinê ji sala 2014 ve dest pê kiriye û alîkariya zarokan dikin da ku wan dûrî kar bikin. Û ji destpêka krîza Sûriyê pêşeroja şagirt û xwendekaran winda ye û piraniya xwendekaran û şagirtan ji ber wêrana dibistanan an jî ji ber şer û an jî ji ber hin berjewendiyên siyasî dûrî xwendina xwe bûne. Gelo pêşeroja Sûriyê bêwan xwendekaran wê çawa be.